Qesede û PYD di propagandeya vegerandina zarokên jêr 18 salî de bo kesûkarên wan berdewam in. Lê di rastî de tevaya wan zarokin li ser destê çekdarên PYD û ciwanên şoreşger û qesede têne revandin, bê ser û şwên in û heta weke îro çarenivîsa wan nexuya ye. Di vê raportê de em ê ronahiyê bixine ser çendîn rewşên revandina zarokan ku erkê balge kirine û kesûkarên zarokan bang di rêya erkê ve gihandina raya giştî û daxwaz ji berpirsyarên qesede û PYD kirine ku zarokên wan vegerînin. Heyfe Bekir, jina Kurd e xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê di rêya erkê re behsa hûrguliyên revandina zarokên xwe dike û dibêje, Dema keça wê Emel Ebdo biraziya wê Rende Bekir, Ji aliyê çekdarên PYD ve hatina revandin temenê wan 12 sal bû ku ji sala 2017 an ve li nahiya Bilbilê ya Efrînê hatine revandin. Keça min 17 salî bû, êkê min têketa dawsitiya. Ez çûm mala bira, ez çûm mala birayê xwe, ez hatim keçika min tune ye. Keçika min jî pir çûk bû, ez rabûm çûm cem komîna gund, min got keçika min tune ye. Bi min re got tu rast dibêjî keçika te tu ekî dikê di nav PKK de ye? Belê. Min got erê keçika min nav PKK de ye. We biriye, min wan re şer kir. Ez rabîm çûm nav Bilbilê, çûm mextera Bilbilê, min got ez keçika xwe dixwazim, keçika min bidin. Komîna gund jî rabû bi min re çû. Wa bi min re çû, bi min re got keçika te ne li cem me ye. Min got çima keçika min li cem we ye, ez keçika xwe dixwazim. Got keçika te got milê kê re reviyaye çûye taxiyê dikê destê me dikê. Min got keçika min 12 salî ye, keçika min şerîf e, keçika min ez zanim, keçika min vê tiştê nake, vê kêmasiyê megînin min. Rabî vê şora min re kirin ez pir tesîr bûm, ez kê biketim erdê. Belê. Rabî wê komîna gund bi me re telefîna ji wî re hat, got erê erê keçika te li ba me ye xelas dîn me bi. Û ji aliyê xwe ve jî bavê zarokê revandî yê bi navê Hemûdê Osman Mihemed behsa revandina kurê xwe dike û dibêje bi revandina kurê min razî nebûn û daxwaza keça min jî kirin. Ku Hemûdê Osman ji serê sala 2021 an ve hatiye revandin û heta weke îro çarenivîsa wî ne diyar e. Dû re ez çûme, ez çû, el kurê xwe geriyam, ez çûme hêzê ciwanan min kurê xwe pirs kir, got kurê te ne li cem me ye. Ez çûme asayîşê min pirs kir, got kurê te ne li cem me ye. Dû re ez çûme cî ew cî vayê leşkerê ew Meclis el Eskerî li wir ez em rûniştin, şeş heft kes bûn hatin min re rûniştin. Ji min re ji min re gotin ku kurê te çê perwerdê, em kurê te nikonwînin. Min got kurê min dixwîne, gurçika xwe diêşê, nisax e, kurê min nexweş e. Min got ku îna nakim meşê, bira yek min re here, ez bi we bime cem tixtorê wî. Min got min şû min bibe şûnê kurê min, kurê min vegerîne dibistanê, mektebê. Ez dixwazim kurê min bixwînê. Di kesa min re deng dikir, divê çend zarokê te hene? Min got sê zarok û du qîzik. Divê gerek tu hîn keçkekî keçkeke xwe jî bidî me. Ma min zarê xwe min ji wan re xwedî kiriye. Û ji aliyê xwe ve jî dayika zarokê revandiyê bi navê Îmad Mihemed di rêya vîdeoyekê re bang li teve aliyan kir ku kurê wê vegerînin û ji dema ku kurê wê hatiye revandin û heta weke îro kes tu zanyariyê li ser nizanê. Îmad ji meha nihan ya sala 2020 an ve li ser destê çekdarên PKK û PYD'ê hatiye revandin. Îmad va meha nihan de badxûn e. Em nezanin li ku de çûyî, ku de birin, ku de badxûn kirine em nizanin. Me em çûne bar YPG, YPC, Qesedê me derek nehişt tim dibîn li ba me tune û me nebirî û em nizanin. Ana em jî nizanin li kêrê, ku de birine, çi kirine, li ba kêr, ku de çûyî em nizanin. Her wiha dayika Fethî Mihemed Omar di rêya vîdeoyekê re behsa revandina kurê xwe û biraziyê xwe yê 14 salî dike û dibêje, ew dê wê baweriyê de ye ku hebên bê hişkirinê dane kurê wê û pişt re revandine û Fethî Mihemed ji Hezîrana sala 2020 an ve hatiye revandin. Kurkî min diçû dihate cem wana, wana paşî wî lîst. Ava sê çar mehan bavê xwe neyl mal bavê xwe li şam bû ez û wî tenê bûn. Ez ji rî wan re çûyê ku kuda birin ku kuda ji me re me veşarte em lê digerin em nabînin. Û ku êdina cem wan e ku neyl cem wan e jî dîsa em nizanin. Em dixwazin ku kurkî me were malê xwe. Bes ez kê wekî di çi dibêjim. Li vê derê li gundî me bû. Bi xwafî kurik lîstin, kurik bi êdina kuda birin çûn çi danêkê heft danê ku çi kirin em nizanin. Bavê xwe neyl li mal bû. Va sê mehan bavê xwe neyl mala xwafî wî lîstin. Û ez û kal û pîrê tenê ne, ez û kalê tenê ne. Û wekî din jî ez kê çi bim, ez dixwazim ê birayê min jî çar meha berê birin, birayê min xwe te seqet e. Çi qasa bi şopê ket raberê nekire. Em dixwazin vî kurkî me em bibînin. Bira dîsa li cem wan biçe. Emrê xwe 14 sal in. O î birayê min jî 14 salî ne. Ew jî hevalê hev dine her di ji bo hev dine. O ku li ba hev in ku nêr ba hev jî em ji zanê xwe dikine wanayê. Bes kurkî min wana hêriman. Wana bir çû ba xwe. Ku çi danê kî ez nizanim. Kurkî min riya berî wiha wî çûye cem wanayê. Necah Ebdulrezaq fermo jî beşdarî di bultena erkê de kir û got ku eve nêzîkî neh salan e û keça wê ye bi navê Gulê Fesîh Es'ed ji aliyê çekdarên ciwanên şoreşger ve hatiye revandin û tevî hewlên wê ji bo zanîna çarenivîsa keça xwe lê ji roja ku hatiye revandin û heta weke îro çarenivîsa wê winda ye. Berra dû me da keça min, bavê wê sankî nexweş Dîsk pê re yî bi gurçikê yî nikarîbû ti xebat bikiraya. Keça min mezina min î malê bû nixuriya min bû. Dişixulî di mehela de, dixebitî li Tirkî, li Midyadê, a Mêrdînê. Wê li ser şixul revandin sibeha keçika min derket û êvarê li min venegeriya. Gulê Fesîh Es'ed 15 salî bû. Zaro bû. Ji dema ku PYD deselatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejêma Esed wergirtiye û heta weke îro û pîlana revandina zarokên Kurd bi cî dike. Heta weke îro PYD û tevaya grûp û baskên bi ser ve bi hezaran zarokên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê revandine û ew leşker kirine û birine Şingalê û Qendîlê û dane kuştin û şehîd ketine.